بێگومان نوکە باژارە شنگالê pitiriyawê hatiye şinavbirin û bi taybet dezgehên mîrî lewra berpirsên kertên hikûmî li qeza Şengalê mîna kertê saxlemî û kertê perwerdê Wesabû dengê Amerîka diyar dikin ku qebarê ji navbirinê û kojmê hatiye texmînkirin ji bo avadankirina avahiyên dezgehên hikûmî. Çavdêriya saxlemiya Şingal ku berî ku Daeş bikevîte qeza Şingalê de me 22 bingehê tenduristiyê hebûnê saxlemî gel Misteşfa Şingal û Misteşfa Sinûnê. Ew misteşfa gelek pêşkeftî bûn û bes piştî Daeş hat gelek ji wan hatine helweşandin û xerabkirin. نزلی سوێک هزار طلبی پشتی ئەحداثە ئەم هاتن نازە هاتنە کەمپادا ئەم کارێ خوڕابوون پشتی تحریرا شنگال ئەم زڤرینەم چۆنمە راپۆرتا خوچێ کرد یعنی مەدارسێمە هەمی پێدیا نۆژینکردنێنێ ئەو جی بنسبیە هەنەکجێ 60 سەدی هەنەکجێ 70 سەدی هەنەکجێ سەدی داخلی بێژێردا. Di Kongrekê Rojnamavanî da Qayîmqamê qeza Şengalê diyar kir ku hikûmeta navendî dadperweriyê naketin di derheqê Şengalê da û boye astengeka serekî ji bo avadankirina evî bajarî. çawa hikûmeta Bexda bo rimadî tefwîr da bo parêzgehê rimadî wekû misteway wezîr da karê xwe bike û da rotîna îdarî xelas me jî divê wekû Xerb Dijla îdareke serbixwe tefwîrek hebe em karibin îdara xwe bikin. Hiraniya berpirsên hikûmî kojmê parey texmînkiriye wek raportey bo Qayîmqamê qeza Şengalê hatiye berskirin da ku qebarê avadankirina evî bajarî bihête diyarkirin. Lewra Qayîmqamê qeza Şengalê daxwazê ji hemî rêkxirawên nîvdewletî û welatên zilhêz diket beşdariyê di hewa avadankirina Şengalê da bikin. Kawa Emer dengê Amerîka Duhok.